Ez ê pesna te bidim ya Xudan. Ez ê pesna te bidim û te bilind bikim. Ji ber ku tu padîşahê padîşahê yî, ji ber ku tu xilaskar î. Em hewcedariyê te ne ya Xudan û li ber deriyê te. Tu were rehmê, bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre ya Xudan. Bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre. Belê, temaşevanên hêja û birêz. Em niha bi bernameyeke nû dîsa li pêşberê we ne. Beşa berê de eger bê bîra we, me dîtibû ku Ûsiv di zîndanê de xewnan şîrove dikir. Niha em ê dewam bikin. Dîsa birayê me Milazim ew ê ji kerema xwe Behsa Ûsiv bike. Kerema Xwedê we re, gudara hin re, temaşewana re be. Belê. Birayê min me dît ku Ûsiv xewna şîrove kir û ew serwerê wekî te got ê ku şerabê dibir ba padişahê Misirê Fîrewn Û ew derket, wekî Ûsiv jê re got, ji zîndanê derket û çû dîsa bi xizmeta xwe ya padişah re dewam kir û lê ew xewn nehat bîra wî. Heta ku Fîrawin xewnekî dît û dît ku kes nikare xewna wî şîrove bike. Belê em niha em li wir dewam bikin. Wisa derket ku Ûsiv got Firawun bawer bawer kir. Belê. Bawer kir lê Ûsiv şîret da. Ça bêje ça gotineke baş, pevekî baş ku niha padşayê xaş be Mervekî serwext bibîne, dayne ser karên xwe ku wan heft salê zêdeyê de, hebûkê de genim berav ke, hebûkê berav ke ku wan heft salê pey re xelayê tên, bikaribe bisekine. Firawun jî got, ji te serwextirî dî kê heye, hema tu jî serwerî wê yekê bike û dibêje ku Firawun Ûsiv kincê padşa mîna padşa lê kir. Ser faytona xwe çat vê ereba xwe ye padşatiyê de rûniştandinê û di wê temamiya Misirê de got tenê ez bi navê xwe ji te bilind im. Wekî mayîn herçê mayîn hikûmê te weke hikûmê min. Bi awayekî ew jî bû qral, qralê Misirê. Belê. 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 Û niha em hinek ecêb dimînin. Yanî bi rastî mirovekî bi awayekî koletî tê firotin, tê bajarê Misrê, li wir xulamtiyê dike û dawiyê dikeve zîndanê, ji zîndanê derdikeve. Niha em dibînin Ûsiv weke Xwedê wiha mezinahiyeke pîroz dide wî, ew dibe wekî serwerê Misrê. Em çawa dikarin li vê ewkê binêrin? Yanî Xudan em dizanin ku divê ku ez Xwedayê Birahîm, Xwedayê Xudanê Îshaq, Xudanê Aqûb im û em dinêrin ku Xwedayê Ûsiv e jî Belê. û alîkariya wî jî dike. Hemî Xwedê Xwedê wan hemû kesan e yê ku wî hez dikin gudariya wî dikin. Lê çima Xwedê divê Xwedayê Îbrahîm, Xwedayê Îshaq, Xwedayê Aqûb belê Xwedayê Nuh Nebî bû jî, Xwedayê lawê Nuh bû lê çim ku Peymana Xwedê bona her miletan Îbrahîm re hatibû gotinê, wî tevî wî wî re hatibû girêdanê. Îdî Xudan bi vê yekê tîne bîra merivan ku ez Xwedayê Îbrahîm, Aqûb, em Îsaq û Aqûb im. Wisa jî xayê wê peymanê me ku meriv wê yekê bîr bînin Kê tevî Îbrahîm xeber daye, çi gotiye ku wê peymanê jî bîr bînin. Lê Xuda çawa aşkere kir û berî, berî ku Ûsiv hela dinê neketibû, Aqûb jî nîbû, hela hê Îshaq jî tune bû, nebibû. Çênebibû. Xwedê gote Îbrahîm, got zuretê te yê 400 salî bibin hêsîr nava welatekî de miletekî re. Pey 400 salî re ez ê zuretê te bi rewş û rûmet bi hebûka mezin bi zêr û zîv ji wê derê dêrxim. Bibim wî welatî li ku hingiv û şîr dide der. Belê. Û ev îdî ew sozê Xwedê ye helahê tê bi Ûsif jî tê sêrî ku Ûsif îdî mezin bû, bû yekî wisa Misirê de ku biba Aqûb bikaribe bê Misirê. Belê. Û dawiyê jî wekî çawa ku Ûsif şîrove kiribû xewna padşahê Misirê, Firewn, û wisa derket. Ewil heft sal dewlemendiyeke mezin li ser wî welatê çêbû. Piştî heft sala xelayeke mezin rabû û ji hemû welatên derdorên Misrê dihatin li wir genim dibirin. Belê. Belê. Wisa derket ku rast çawa te got, gotina Ûsiv rast bû. Ne ku gotina Ûsiv ji ji Qewat yan em ji zoraya Ûsiv bûn na aşkeretiya Xwedê bû. Ev ji kerema Xwedê bû Ûsiv fehm kir, şirove kir, Xwedê jî îzbat kir ku gotina Ûsiv rast e, ne wekî negota jî Ûsiv wê sa bibûya. Lê Xwedê hate rehmê ku aşkere kir meriv haziriya xwe bibînin bona wan salên xelayê. Ûsiv êdî nabêjim çi kir, dest bi mal cî çêkirinê kir, cihê genim, genim bêrav kir, top kir. Heft salan ewî gelek genim da ser hev bo ku heft salên pey re. Lê dîsa la li binêrin li vira jî bawerî heye. Xwedê aşkeretî da, Ûsiv bawermend bû. Wî bawer dikir Xwedê ça gotiye wê sa bibe. Wek ku bawer nekira ev heft salê tijayê de qet tiştî top nedikir, nedida ber hev. Belê. Û di vê xelayê de em dîsa Aqûb û malbata wî tînin bîra xwe. Aqûb jî nihêrt ku li Misirê genim heye, li wir xela nîne. Rabû her deh kurê xwe şand ji bo genim bîne. Niha ev her deh bira wê Ûsiv bibînin, gelo wê rewşa wan çawa bibe, wê çawa bibînin? Bi rastî ew deh bira rabûn, aşa zûra bi gudirêjên xwe, bi hespên xwe, bi erebên xwe ku genim bibin bona zarok û mal, mal ça dibe jin û pîrekên xwe. Belê. Hatin gihîştine wir, fikra wan re derbas nebû ku Ûsif bibe wek firawun, wek padşa. Lê çimku Ûsif jî dî mezin bibû, belkî rûdana wî êdî hatibû, hingê cihar bû 17 salî rûdana wî nîbû. Wan birê xwe, birayê xwe nas nekir. Lê Ûsif birayên xwe nas kir. Nas kir, xwe neda. Xwe aşkere nekir, pirs kir. Wan jî rast got ku ew kurê merivekî ne, bona ku Xwedê duhunzdeh kur daye wî, yek unda bûye. Wan bona Ûsif digot unda bûye, nedigot me firotiye. Gotin unda bûye lê Ûsif eks Got, Na, ez we bawer nakim, belkî hûn casûs in, hatine casûsê Misirê bikin ku xirabiyê li vir bikin. Lê wan got, Na, aha li hewa li heye. Ûsiv got, De ku wana heta ku got em çend bira ne, got lê yek ji mal de maye. Got em dozdeh bira ne, du birayê me li wir in. Yek hene, em deh hene, yek ji mal de ye. Ûsiv bîra birayê xwe biçûk kiribû Benyamîn dixwest bidîta. Lê negot ew birayê min e, hûn birayên min e berî pêşê. Çimkî du car hatin Misirê, cara pêşin xwe neda naskirin lê cara duda êdî em belkî em ser wê bisekin xwe da naskirine lê cara pêşin got na. Belkî hûn rast nabêjin. Ji we ye hile negot ji we yek. Got rabin bi xêr silamet herin. Belê. Lê hukum kir li ser xulamê xwe ew zîvên ku wan perê hingê bi zêr û zîv bûn. Ku wan genim kiribû ku dîsa paş ve daynî nava têrê wan, nava genimê wan belê. Ew çûn nîvê rê na berî hingê bibaxşîne heta ku pê bihesin zîv paş da birine wan nizanbû. Lê Yûsif çawa zimanê me dibêjin bi zimanê hemdinyayê dibêjin ew em bêjin Gava diçin bê erê zima bê bê gele çend zimana dibin bê yan zalok Rûsî dibêjin. Go bihê bê bihêlin herin ku ez bizam hûn ê bên lê eseyî birê xwe yê biçûk xwe re bînin. Wan jî birak hişt Cûda belê wan cûda heşt ça bê. Belê. Ça bê ça bêjim bê nizam ku temeşa wanê delal wê ça gum mîna ça ez ji te tiştekî hildim yan tiştekî bêjî min ez naxwazim te bawer bikim tu tiştekî cem min dihêdî yan pasporta xwe yan tiştekî mayîn zêrekî yan tiştekî Ku îzbat be tu min naxapînî, hema boyê xatirê wê yekê jî tê bê û dîsa wê bê îzbatkirinê. Ûsif fikirî ev ê her nîdî nayên. Ji bo wê yekê birakî wan xay kir. Şimavon, Şimavon xay kir. Şimavon xay kir got ku hûn birayê xwe yê biçûk bînin. Ev nîvê rê çûn têrê xwe vekirin yan zîvê wan ev perê ku pê kirîne dîsa cî daye. Tirsiyan, wan fam nekir ev çima haye, hatin bavê xwe re gotin. Hal hewala haye, lê got birakî me hildane hildaye xizmetkar wek para firawun yek heye hildaye. Lê cara duda dibê heger heta hûn birayê xwe yê biçûk jî xwe re neynin neyên wira. Belê. Û bav dinêre çara wî tine. Kurekî ji dest çû û ev kurek destê wî de ma bi wê xwe aş dike. Rabû mecbûr ma kurê din jî şand. Piştê ku hatin vegeriyan, ev car hatin û siv birayê xwe dît, bi rastî kela canê wî ew kir, xwe bi dara zorê digirt ku bigirî. Dawiyê rabû çi kir û siv vê carê dîsa barê wan tije kir. Newsa ku wan bişîne. Cara pêşin ku çûn îdî nedixwestin bihatinan çimku Aqûb nedixwest kurê xwe biçûk bida digot yek inda bûye birî wî me em bijîn berî wî. Wûsif rewra xariye wî tirê rewra xariye bawer kiribû derewê Asa gotî ya bira kurê xantin. Lê ku ez vî naşim lê îdî ku xelayê zor kir ewî îdî baweriya xwe Xwedê anî dua dirozge riya çûyîn hatina lawên xwe kir û Bênyamîn wan re verê kir. Gava wî dît kela wî tijî bû divê çû oda dinê giriya xwe çavê xwe paqij kir hat. Lê dibê van hev re xeber dida. Bi îbranî wan nizanibû ew Ûsiv e îbranî zane. Lê wan gunê xwe dida riyê xwe. Digot zanî çi eva gunehê me ye ku Xwedê aniye pêşiya me. Çima? Çimku gava van Binyamîn anî Ûsif dît, lê xwe aşkere nekir. Dîsa têrên wan hemû tasên wan çixa re anîbûn tije genim kir, şand. Lê gava nan dixwarin got gazî nanxwarinê kir. Got dubare para Binyamîn dida ya xwe ya birayên xwe jî wek xwe parek. Lê dîsa divê pelê wan dîsa danî şima wan jî berda hemû hûda hemû wan re çûn. Divê pelê wan dîsa paş de danî ser Têrê wan ew difikirî belkî perê axiriyê be çima perê wan nîbe ku neyn dîsa bikirin. Lê kerema xwe tiştekî bijim kasa xwe ya zîv jî kir nava têra Binyamîn. Wisa verê kir. Ja ku girtin anîn. Paş da girtin anîn. Xulamê Ûsiv çû got, We çima kasa xayê min diziye? Bira jî nizanim gotin heger kê cem kê derket em wî bikujin. Cem Binyamîn derket ewana tirsiyan got çawa wî bikujin. Birakî Cûda digot daha baş e min bikujin dewsê. Yan na lê ew got na çima bikujim. Bira yek ji we bimîne xulamtiyê bike. Lê dawiyê me dît ku armanca Ûsiv Mexseda wî ne ku tehda bi birayên xwe bike, weke çawa ku ew bi destê wan hat firotin, ku ewil biryar dabûn ku wî bikujin, lê dawiyê wî firotin. Lê dîsa Ûsiv ne bi wê çavê li wan dinêrt. Dawiyê wan girt ber xwe. Na, Ûsiv dixwast wan inda neke. Belê. Tiştek dikir ku ew mecbûr ça bêje paş da bên. Wî va bên girêdan. Heta ku xaxa xwe aşkere ke. Belê, min jî xwest ez vê bînim ziman û ez dixwazim vê demê di kitêba pîroz de bixwînim ku çawa Ûsiv çawa ew dike. Dibê û Ûsiv ji birayên xwe re got, Beşa 45 yek Misr yek Mûsa 45 ayeta çar. Dibê û Ûsiv ji birayên xwe re got, Ji kerema xwe nêzîkê min werin. Û ew nêzîk bûn û wî got, Birayê we Ûsiv, yê ku we wî firotibûn Misrê ez im. Û niha ji ber ku we min firotin vir nekesirin û xwe bi sûcdar nekin, ji ber ku Xwedê bona ku jiyanê biparêze min ji pêşiyê ve şand. Ji ber ku du sal e li welat xela heye û dê hîn pênc salên din bidome. Eva Ûsiv dît. Vê yekê dît. Dibe ku belkî roja ku ew hat firotin, ew lê hay nebû ku bi sedema çi ye, ev ev çi tofan e tê serê wî. Lê piştê ku Ûsiv hat vê bûyerê, fêm kir eva pîlana Xwedê ye ku Xwedê bi awayekî pîlan Lê ew kir, çû bajarê Misrê ji bo ku ew haziriya vê tiştê bike. Belê. Xwedênas, Xwedênasê cêrbandî, yê ku Xwedê hez dike, dikare vê yekê bêje çawa Pawlosê şandî kitêba xwe de nivîse. Dibê her çi ku tê serê Xwedênasa, Xwedê vedigerine her tiştî dike qencî. Heger tenê em bi dilê me tevî Xwedê rast be, em tevî Xwedê Xwedê re xizmetê bikin, çi bibe tevî me, ew tişt Xwedê wê biguhêze bike qencî bona me. Serî ew nîbû ku birayên wî ew hez nedikirin wisa. Di serî ew bi Xwedê ew hez dikir, Xwedê tevî wî bû. Lema gava îdî xwe aşkere kir Ûsiv, got herin bavê min re bêjin hal hewal kurê te nemiriye, kurê te wek padişê Misirê ye, pênc sal hene çawa te xwend xelayê hê dûmayî be, hûn sebir nakin, rabin werin vira hebûka temamiya Misirê destê min de ye. Û çûn gotin Aqûb Şa bû, mizgînîke mezin bû, kurê wî zêndî ye, nemiriye. Belê. Û piştre jî Fîrawûn ji Ûsiv re got, Ji birayên xwe re bibêje ku heywanên xwe bar bikin, herin welatê Kenanê û bavên xwe û malbatên xwe bînin vir. Û ez ê zeviyên Misrê yên herfî qenc Yên cihê qenc bidim we û hûn ê rûnê welat bixwin. Û bi vî awayî jî çûn hemû malbat, bavê wî, hemû Heftê çend meriv Belê. hatin Misirê. Belê. Hatin Misirê ev gotina Xwedê derket ku Îbrahîm re gotibû, Zuretê te yê cîguhastî welat yek be, wê wir zêde bin lê wê bibin bindest. Belê. Wisa jî bû, zêdber hev zêde bûn Misirê de, Aqûb û li wir emrê Xwedê cî anî, lê çawa temî dabû, wesiyat kiribû, cinyazê Aqûb, ça bije laşê Aqûb birin Kenanê. Wî wê tirbê de danîn kê derê Îbrahîm tirbê wan ji hingê. Şikeftek wek şikeftekê bû gelek meriv rex hev dihatînîn tê li şikeftê de. Îbrahîm li wir bû, Serayê wir bû, Îshaq, Rebêka, îdî Aqûb got min li wir daynin. Wisa ji kirin wek xwestina dilê wî çû lê îdî zêde bûn, zêde bûn, zêde bûn gihîştine mîlyonan. Îsraîlî, ziretên Aqûb û Îbrahîm. Gihîştin mîlyona tê gotinê ku firawonekî nû rabû yê ku bona Wusif nebihîstibû. Îdî Em ê di beşê pêş de em ê wî jî bibînin. Em ê binêrin gelê Xudan, gelê Îsraîl Çawa zêde bûn û çi hat serê wan? Em gelekî spas dikin û saet xweş em dibêjin. Belê. Belê. Gelek spas. Temaşevanên hêja û birêz, me bi hev re dît ku Ûsiv bi çi awayî hat firotin û bi awayekî koletî çû bajarê Misirê, lê Xwedê ew ji tengasiyê xilas kir, bû serwerê Misirê. Heger zilm û zordariyê li we bê kirin, heger xirabiyeke mezin bi we bê kirin, hûn li Xwedayê dilovan binêrin û li benda wî bin, ew ê Xudan we rizgar bike. Wê Xudan wê qeweta xwe, qudreta xwe û hezkirina xwe wê nîşanê we bide. Duaya me ev e ku Xwedayê dilovan we azad bike bi her tengasiyê, ji her nexweşî û ji her zordariyê. Bimînin bi xweşî, di xweşiyê de bin. Ez ê pesna te bidim ya Xudan. Ez ê pesna te bidim û te bilind bikim. Ji ber ku tu padîşahê padîşah î, ji ber ku tu xilaskar î. Em hewcedariyê te ne ya Xudan û li ber deriyê te. Tu were rehmê, bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre ya Xudan. Bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre.